Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî temaşevanên hêja û guhdarên ezîz, bi bernameyeke nû dîsa min li pêşberî we ne. Di sûrê Birûc de di ayeta sêzdeha de Rebbê Alemê ferman kir got Estaidu billah. Innehu huwe yubdi'u ve yu'id. Bêguman Xwedê ew e yê ku ji tuneyî diafirîne, piştî mirinê sax dike. Di vê ayeta han de mufessira du heb ray anîne ziman derheqê vê de. Yanî ew ê ku innehu huwe yubdi'u ve yu'id. Ew ê ku yanî wan zalima ew ê careke dî bide ezabê yanî li dinyayê daye ezabê û Rebbê alemê ew ê wan zalima li axretê jî cezakê dî bide wanekê. Malûm e cezayê dinyayê ku însanek bide însanekî bi tenê li dinyayê çiqas mezin û giran be jî. Lê belê cezayê ku Rebbê alemê ezabê ku bide însana hem li dinyayê hem jî li axretê. Her wekî ev eshabê Uxdûd ku te'deyî û eziyet îşkence li mislimana kirin Di nava wan çalê çije agir de Misliman şewitandin, di pey wê de Rebbê Alemê li dinyayê li ser destê însanê bawermend wa da ezabê û li axretê jî ezabekî dijwartir li benda wan e kê. Mana ewil ev e. Ya di duwa, yanî Rebbê Alemê înnehu huwe yubdi'u ve yu'îd. Yanî ewê ku cara ewil ji tinebûn aniye hebûnê însan afirandine û aniye dinyayê, cara di duwa jî piştî ku însan mir careke dî ewê wî sax bike, yanî ewê dubare bike. Yanî ve yu'îd mana ji nû ve ewê îade bike, careke dî wanekî em bibêjin sax bike. Ayeta dî de Rebbê Alemê dibêje Seîdû bîllah ve huwel gafûrul wedûd. Her ew gunehjêbir û bendedost e. Yanî gafûrul wedûd. Rebbê Alemê ewê ku rehma wî nakê bêdawî ye, mexfireta wî nakê bêdawî ye. Yanî û wedûd e jî. Wedûd mana ê ku ji yekî hiz dike. Malûm e di zimanê erebî de ev wezna feûl hem îsmî faîl e hem îsmî mefûl e. Çi ye yanî? Mana ku hem ê ku çiştekî dike hem jî ew ê ku ji wî çiştî tesîr digire. Îca çawa di vir de çi mane tê? Yanî Rebbê Alemê ji însana em bêjin hiz dike, Wanakî hez dike û ji însana hêviya hezjêkirinê jî dike. Yanî ku însan yani dixwaze ku însan jî evdê wî jî hez bikin. Mesela Rebbê alemê riziq dide lê belê hêviya ku însan riziq bidine te nake haşa çunkî hewceyiya wî bi tiştekî tune ye pêdiviya wî nake. Mesela Rebbê alemê însana diafirîne wan xulq dike Lê belê vênakê ji însana hêvî nake. Însana dijîne jiyanê dewan lê belê vê hêviyê ji însana nake. Lê belê di vir de di wesfê wedûd de Rebbê alemê hij ji însana dike û Rebbê alemê em bêjin însanê bawermend, însanê ku tobe dikin, însanê ku emrê wî mutî in hij wan dike dixwaze ku ew jî hij jê bikin. Ji bo wê yekê em hij Rebbê xwe dikin. Zul Arşîl Mecîd. Yanî Rebbê Alemê Xwediyê wî erşê bilind e û mezin e, Xwediyê Zul Arşîl Mecîd. Ew meqamê herî bilind ê Xweda ye. Rebbê Alemê yanî ji ber ku mîsalen em bêjin me got yanî hij însana dike û dixwaze ku însan jê hez bikin haşa ne ku em bêjin Haşa aciz e yan jî zeîf e. Rebbê Alemê xwedî wî erşê mezin û bilind e. Yanî xwedî xwedî qewet û qudreteke mezin e haşa pêdiviya wî nekê bi tiştekî tune ye. Ya duwa jî fealul lima yurîd Xwedê çi bixwaze teqez wê dike. Yanî Xwedê çi bixwaze teqez wê dike. Rebbê alemê çi îrade bike wê dike. Yanî çiştek nikare ji ber hukmê Xwedê bireve. Cîkî ku em bêjin haşa hukmê Xwedê lê tune be û cîkî ku em bêjin hukm li ser ê hukmê Xwedê be ew jî tune ye. Rebbê alemê çi bixwaze wî dike. Mulk tev erd û asîman tev ê wî nakêr e. Yanî însan in nikarin bêjin çima ev çêbû. Ferz kim Rebbê alemê çima me dimirîne, çima me sax dike, çima vê dike, çima wê dike. Rebbê alemê xwediyê mulk e û em jî mulkê wî nakêne. Tê çawa erdekî ku însan tê de çi bixwaze biçêne û ji te re bêjim tê de ew bike, her wiha Rebbê alemê jî xwediyê vî mulkê hanekê ye, çi bixwaze kare tê de bike, la yus'ele. Îdî dibê Hezret Ebûbekir Xweda jê razî be, dibê dema ku nexweş dikeve, îdî têne balê cem wî dibêjin yan te em ji te re tabîbekî bînin, textorkî bînin. Dibêje ji xwe textor me aniye vî halî. Dibê textor ji te re gote çi? Weke vê adê fealun lîma yurîd. Got ez çi bixwazim ez karim bikim. Yani weke bêje yani tu nikarî çiçekî her çi destê min de bi textor yani mûlo ew kir. Îdî Rebbê alemê di vir de te dît serê sûre de yani got Rebbê alemê got got yani ewan însanê got em bêjin te'deyê dane Müslümana û ew zulm dikirin û ji te re bêjim yani ew dikirin. Îdî Rebbê alemê di vir de di ayetê de got yanî ayeta ku me xwend wehuwel xefûrul wedûd yanî her ew ê gunehjêbir ê ku efû dike û ji te re bêjim yanî digel ku kare her tiştî jî bike qewet û qudret destî wî nakê de ye dîsa jî eger ev însanê han Eger em ê tobe bikin û ji te re bêjin bizîvirin û ji herek ji wan tevgerê xwe tobe bikin, Rebbê Alemê dîsa jî ew ê wan efû bike. Ji ber ku Rebbê Alemê hij îbadê xwe dike, hij evdê xwe dike û ji te re bêjim yanî digel ku kare her tiştî bike jî, yanî digel vê jî eger ev însanê han tobe bikin, Rebbê Alemê ew ê wan kê efû bike. Seyîdu Bîllah, Hel etake hedîthul cunud Fîr'ewne ve Semûd belillezîne keferû fî tekzîb wellahu min weraîhim muhît. Erê, ma xebera serpêhatiya leşkerê leşkeran ji te re nehatiye? Leşkerên Fîr'ewn û Semûd. Belê ewên ku kafir in hê jî li ser bêbaweriya xwe ne. Xwedê hay ji wan heye, dê wan ji mîna dê wan jî mîna leşkerê Fîrewn û Semûd têk bike. Di vir de Rebbê Alemê got ma xebera artêşên artêşan ji te re nehatine ey Muhammed aleyhîsselam. Ewan ewan kafirê go pêxemberê xwe deriwandibûn. Ewan kafirên go wan ard xwedî artiş û qeweta û qewetên go ji te re bêjim yanî li hemberî pêxembertiyê xwe pêxemberê xwe rabûn û bi xebera wanekê ji te re nehatiye. Xisûsen jî di vir de behsa Fîrewn û Semûd dike. Helbekî me di sohbetê xwe yê derbasbûyî de jî got me got yanî malûm e Semûd Qewmê Salih aleyhîsselam malûm e ew jî li herema Erebîstanê bûne. Îdî malûm e ezab ser wan de hatiye. Ev ezabê wan yanî ser ziman em bêjin meşhûr bû. Yanî ew serpêhatiye ku hatiye serê wanekê. Ji Rebbê Alemê xisûsen vê mînaka han dide wanekê yanî bêje ji xwe wa hûn dizanin Got, me çi aniye serê we, em ê bînine serê we jî. Îdî yanî evan Fîrewn jî melûm e xwedî qewet bû, xwedî qudret bû, artêşê wî, leşkerê wî nakê hebûne. Yanî ka dibêjin ji Rebê Alem her wekî muşrikê Mekkê re dibêje yanî dibê hûn ji wan ne bi qewettir bûn, hêzê we ji wan ne pirtir bûn, ne zehftir bûn. Digel vê jî, digel vê jî ka me jî me çi anî serê we û nebêjin ku yanî evan însanê vêga Mislimanê li Mekkehê. Em bêjin bêqewet in, zeîf in. Ewan jî bi qeweta xwe zaf amil bûn. Digotin ma îro kî kare em bêjin yanî yanî ji me bi qewettir kî ye, kî kare elqê xwe ji me bîne. Yanî em bêjin û vî şekilî yanî teadeyî û eziyet li wan kê dikirin, me çi anî serê wan kê. Îca ey însanê bawermend ku mu'min in, hûn jî netirsin, hûn jî nebêjin dijminê me zehf mezin in û em bêjin sîlehê wan û teyarê wan û kê we hene. Rebbê alemê çi anî serê van zalima, kare bîne serê wan kê jî lê belê ji bo hikmetekî muhlet de wan kê. Yanî Rebbê alemê belillezîne keferû fî tekzîb yanî ew neke di nava derewandinê de ne ku diderewînin. Yanî ji te re bêjim ev neke digel ku vê nakê zanîbûn jî dîsa jî van kafira yanî pêxembertiya pêxembera diderewandin. Îdî Rebbê alemê wan nekê zeft kir û hew karibûn xwe tev bidin. Îdî malûm e heta vê di Rebbê alemê behsa evan însanên zalim kirin, kafir kirin, got çi hatiye serê wan kê û çi kirine. Îdî eger însanek bêje yanî Rebbê alemê em bêjin milkê erd û asîmana tev ê wî nakê ye û Rebbekî ewqas mezin e. Gelo ev evan zalimê hay got ev ev tiştê hanekê kirin û gelo gelo em çi bikin? Yani em berê xwe bidine kurê. Îca Rabbê alemê van ayetê ku werin her wekî ku însan bipirsim ya Rabbî em em kîjan rêyê bişopînin û te evqas zalimê hanekê em bêje te helak kir em ê xwe çawa biparêzin? Ha Rabbê alemê her wekî bersiva vê suala han dide, Bel huwe Qur'anun mecîd fî lewhîn mehfûz. Bi rastî ew Qur'ana Mecîd e, di Lewhul Mehfûzê de parastî ye. Yanî di vir de îdî Qur'ana ha ev Qur'ana hanekê ye, ê ku tiştê ku hûn nizanibin bi we bide hînkirin, ê ku we ji we ji we ji tirsê xwe we emîn bike û ewan tiştê ku hûn hêvî dikin we bigihîjin wan wê armanca xwe, wê hêviya we. Ha ew e ew Qur'ana ku Mecîd e, ew Qur'ana ku pîroz û qedirbilind e, ha ev Qur'an e. Ku di Lewh-i Mehfûzê de ye ev Qur'ana hanekê ji temamê texrîfata, ji temamê em bêjin înxirafa dûr e, ji kêmasiya dûr e, hatiye muhafezekirin û heta roja qiyametê jî. Î di vir de Lewh-i Mehfûz di zimanê erebî de ew lewha ku hatiye parastin, hatiye muhafezekirin. Derheqê vê de mufessira Lewh-i Mehfûz çi ye? Mufessira hinek ray ayne ziman. Yek jê gotine ev lewhê mehfûz lewheke wilo ye ku li ser heft tebeqê asîmana ye û ji şeytan re hatiye qedexekirin û ji te re bêjim lewheke di wir de ye lewhê mehfûz. Ya di dûa gotine Lewh û mehfûz yanî ew mana ew Qur'ana ku ew Qur'an ji ti carê nayê texrîfkirin, nayê haşa guherandin. Ji te re bêjim yanî ev em bêjin naveke ku ji bo Qur'anê hatiye bikaranîn. Yanî ev Qur'an ji temamê kêmasiya ji guherandina hatiye parêztin. Raya siya jî lewhî mehfûz çi ye? Gotine ew lewhî mehfûz tiştê ku di derheqê mexlûqata de hatiye em bêjin qeydkirin, tiştê ku bûne û ê ku bibin tev di wir de ne. Û kesek jî nizane em bêjin xwe xwe têkilî wina kê bike. Ew lewhî mehfûza ku yanî tê de hatiye em bêjin mehfûzkirin hatiye parastin. Lewhî mehfûz mana wênekê ew e. Yanî çima hatiye gotiye mehfûz? Ji ber ku tiştê ku di wir de hatine em bêjin nivîsandin ji di guherandinê û ji xerabûnê hatiye parastin ti kes nikare em bêjin wêne dest bide wênekê. Di Qur'ana ji bo ji bo Qur'ana Kerîm jî hatiye bi kar anîn her wekî me got Qur'ana mehfûz lewhî mehfûz yanî Qur'ana ku hatiye hifzkirin. Malûm e di Qur'ana Kerîm de gelek nav hatine bikaranîn ji bo Qur'ana Kerîm. Her wekî Ummul Kîtab, Kîtabun Hafîz, Kîtabun Mubîn, Kîtabun Meknûn, Îmamun Mubîn ev tev ji bo Qur'anê hatiye bikaranîn. Îdî di Qur'ana Kerîm de Lewhî Mehfûz bi tenê di vir de, di vê ayeta han de heye. Îca malûm e ev rayê ku me gotin. Tev rayê alimê Îslamê ne. Lê belê derheqê vê de got em bêjin ayeta de di hedîsa de tiştek wilo em bêjin eşkere got vê ji me re terîf bike ti rîwayet derheqê vê nekê de tune ne. Ji malum hinek alimê Îslamê jî gotine, gotine heyra ev lewhê mehfûz yanî em bêjin mahiyeta wê nakê li cem Xwedê ye. Xwedê zane em nizanin derheqê wê de çi ye, em ê îmanê bînin. Malum di Qur'ana Kerîm de yanî gelek çîşt hene wisa, hinek ayetin hene ku mesela em bêjin em mana wê nakê em nizanin. Di Qur'ana Kerîm de jî em bêjin yanî Ti mane jê re nehatiye dayîn. Ferz kin weke em bêjin hurûfê muqetaa serê serê sûra de. Weke em bêjin elîf lam mîm, elîf lam ra ha mîm. Mesela ev herf in. Yani ti mana wan ekê jî tune ne. Em bêjin hinek alima hinek mane jê re gotine lê belê ew nekê raya wan e, fikrê wan ekê ye. Yani vî şekilî fêm kirine yanî. Lê belê em bêjin bi heqî ev nekê ew mane em nikarin bêjin. Bego derheqê wê nake de em bêjin yanî ti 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 rîwayet in. Ayetê ku wilo di Qur'ana Kerîm de ne em nizanibin tiştek em fêm nekin em ê îmanê bîn. Em em zanin ku Rebbê alemê yanî ev ji bo meqsedekî ji bo armancekî xistiye wir lê belê em nizanin. Haweng em ê çi bikin? Em ê bêjin me îman aniye bi Rebbê xwe û me îman aniye bi Qur'ana Kerîm, em pê îman etîn, em napirsin jî. Yanî eger ku tiştekî ku em em bixwazin em fêm bikin ya tiştekî ku Rebbê alemê bixwaze ku em fêm bikin, em ê em ê ji xwe Rebbê alemê di wir de ti em bêjin ew mişkiletê de tune. Rebbê alemê ji me re eşkere kiriye. Lê belê ê ku ji me re eşkere nekiriye, em ne mecbûr in em mana wê nekê em bizanibin. Ha tiştê ku em zanin em ê bi wê em ê emel bikin. Ha îca têrî malûm e îro hinek însan hene li ser hinek ayetê ku em bêjin yanî mana wan tune ye Rebbê alemê jê re manek negotî û ser wa îca raya ew dikin ji ber xwe ve ew dikin ha em em karin li wan guhdar bikin. Hinek alimê îslamê ku em bêjin derheqê vê de ra ayna zim em ê em ê raya wan heke em ê bixwînin em ê ew bikin lê belê em nikarin bêjin eseyî Mane ev e. Lê belê em ê îmanê bînin ku Rebbê me ev ayetê hanekê ji bo meqsedekî, ji bo armancekî ji me re şand. Mesela weke vê mesela hurûfê muqetaa hinek alima gotine ev nekê weke em bêjin rûmzeke di navbera pêxemberê me û Rebbê alemê de. Ew bi xwe mana weke zanin, em nizanin çi ye. Em zanin çi ye. Û ji bo meqsedekî ew herf wir de hene. Lê belê meqseda wê nake em nizanin çi ye. Û derheqê vê de jî em nakevine em bêjin gengeşê de û em bêjin miqersiyê de û ji xwe ev nake ne layiqê mislimana ye jî. Tiştê ku em nizanin derheqê wê de ilmê me tune be. Ev jî di vê zemanê vê dema paşî de xisûsen yanî gelek însan ser tiştine ku ilmê wan tê de tune be pev diçin. Yani ilmê we tê tune pev diçin. Yani ev nake ne ehlakî baş e. Yani eger em em nizam derheqê meselekî de em ê çima bêjin îcan zemanê ku xeber jî din dibê li gora min wisa ye. Ez wilo ez ez zanim yanî. Yani li gora min tune ye. Eger ayetek hebe di Qur'ana Kerîm de mana wê nake hebe ez ji te re bêjim Tê bêjî eger mana wê tune tu nikarî bêjî li gora min wisa ye. Yani tu ne tu ne însanekî wisa ye dikarî dikarî bigo mesela em bêjin tu mana wê tu bêjî. Ya dê jî îro mesela em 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 mana Quranê bi Kurdî bi Tirkî bi hinek ziman nedî em tefsîra ji xwe re dixwînin em mana wê ji xwe re em em ew dikin ji bo xatirê em dînê xwe hîn bikin. Lê belê em bêjin hinek însan hene Yanî dirabin ser Quranê hukm didin. Got ji erebî fehm nakin, zimanê wê fehm nakin, yanî haşa yanî mane de ne li gora xwe lê dixin. Ev tiştekî bi talûke ye yanî. Yanî ayetê Quranê ne ne leystika zaroke ye. Însan mesela yanî ser înternetê re kare ji xwe re bixwîne tiştekî zehf baş e. Însan mana Quranê bi zimanê xwe bixwîne, ka Rebbê me çi ji me xwestiye, em bêjin mana Quranê çi însan meraq bike, lazim e însan meraq jî bike. Çunku em bêjin Rebbê alemê gotiye, yanî xelasiya wê bi vê kîtaba hanekê ye. Lazim e ku însanekî misliman em bêjin hema bêje her ro ji xwe re ji Quranê her qismekî ji xwe re bixwîne û mana wê tefekur ka Rebbê me çi ji me dixwaze. Malûm e îro yanî xwendina Quranê erebî xêr e. Însan her wekî hedîsa Pêxemberê Xweda aleyhîsselam de ku gotiye, însan bêje herfekî bixwîne herfekî deh deh sewabê wênakê heye. Lê belê meqsed meqsed armanc ne xwendina wê bi tenê ye. Yani ew jî qismek e lê belê meqsed û armanc çi ye ku însan mana wê fêm bike. Îca malûm mana wê fêm bikin hinek însan jî dibêjin. Dibêjin em ê ji xwe re rajnek mealekî ya jî tefsîr em ê ji xwe bixwînin me re bes e. Rast e yanî însan ji xwe re bixwîne baş e lê belê em bêjin bes e ne bes e yanî. Ji em qederê xwe qederê ku însan bikaribe ji xwe re fêm bike baş e. Lê belê em rabin ji te re bêjin em serê em ehkama em bikin û ji te re bêjin em ji xwe re serê xwe em hukma derxin. Malûm e Quran bi zimanê erebî nazil bûye û bi her zimanê erebî jî malûm e xusûsiyeta wê nekê hene. Haşa însan canekî bi herfekî heta bi herekeyekî însan dibe kafir haşa ji dîn derkeve. Ferz kim em hero em bêjine Allahu Ekber. Mana wê çi ye? Mana wê Xweda Allah ê herî bilind ê mezin ew e. Mana wê ye. Got wê Allahu Ekberî. Tu bêjî Allahu tu wê elîfa serê wê hemza serê tu dirêj bikî mana wê diguhere. Wekî tu bêjî ma ya Rabbî ma tu mezin î. Haşa wekî tu bêjî tu di şubheyê de yî tu dixwazî hîn bikî tu dipirsî. Yani e Allah weke tê wê mana yani. Ma tu Xwedayê go ê herî mezin tî. Tî ew Xweda, tî ew Allah. Kemê çi Yani hinekî tu tu dirêj bikî mana wê diguhere. Yani zimanê erebî yani em bêjin yani xusûsiyeteke wê nakê wisa heye go mesela yani herfê wê kelîma wê nakê tê mane diguherîne. Ferz kim em bêjin bêje Bismillahirrahmanirrahim. Mesela ew ew herfa bê got serê wê de em bêjin maneke wê zehf kûr heye. Çend manê wê neke, ne maneke tenê, çend manê wê hene. Heta Îmamê Elî dibêje temamê Quranê di Fatîhayê de, Fatîha di Bismillahirrahmanirrahîm de, Bismillahirrahmanirrahîm de jî Rehîm jî di herfa B'yê de hatiye veşartin. Hemî herfa B'yê de. Mesela B gelek manê wê neke hene. Îca me tu nizane bi çi manê tê. Mesela em bêjin Bismillahî mana go bi navê bi îsmê xwe da. Got bêje bîllahî bîne serê serê wê bêyê tu bîne serê lefzê Allah mana ku ez sond dixwim. Bî mana sondxwarinê jî tê mana ku tu bi tiştekî mesela bi wasita tiştekî tiştekî bikî mesela bîsmîllahî. Mesela tu bêje mesela bêjin ketebtu bîl qelemî min nivîsan bi qelemê bi yardima bi alîkariya qelemê. Bir de mana îstîanetê. Ji te vir de mana qesemê tê. Min gelek mana hene. Îca însanin yani ji xwe re Quranê bixwîne ji bo xatirê we ji xwe re em bêjin pê hukm bike mesela ji heyata xwe de tevgere bi qedirê ku bizanibe. Lê belê rabin em bêjin li ser televizyona û li înterneta ji te re bi wî ilmê xwe yî ku tune û bi hinek kitaba rabe ji xwe re em bêjin ehkam ma ew bike ev nekê ne tiştekî dirust e lazim e em li nekê guhdar bin. Ha însan bêje wela min min tefsîrekî de xwend li gora vî mufesirê hanekê ji te re bêjin ferz kim Seyîd Qutb wela min fî zilal Quran xwend Xwedê jê razî be ha ev got karî bêjî. Wela min Mewdûdî xwend ev got. Em bêjin Îbnî Kesîr min xwend, Taberî min xwend, em bêjin min Fexredînê Razî xwend di kitaba we de ev derbas dibû. Wela gora ku ew dibêjin ez nizanim, ez ne alim im, yanî ez lê got bêje ez alim im, ez dibêjim di vir de em bêjin nexweşîk heye. Însan li qarşî vê neke, li hemberê vê lazim e însan şiyar be haşa Xwedê muhafaza bike carna însan bi kelîmekî însan yanî dibe mesûl dibe. Ya di dûa jî tu ji însanan re dibêjî tu pê mesûl dibî. Eger ew tiştê ku tu dibêjî xelet be Ew însanê ku lê guhdar bikin û bê xeletiya te em bêjin emel bikin, gunhê teveka dikeve stûyê te de. Gelê temaşevan nehêja û guhdarên ezîz, em îro dîsa hatina dawiya bernameya xwe û dawiya sûrê xwe. Înşallah di bernameyeke nû de em ê dest bi sûrekî nû bikin înşallah. Heta bernameyeke din bi hev re bin. Bimîn di xweşî de emanetê Xweda bin. Em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.